Slav hevalno, eme divê dersê da li ser cînavkên kesane yên xwerû bisekinin. Berê ku em derbasê mijara xwe bibin, divê ez bi bîrxistinekê bikim. Ji kerema xwe ji bo piştgiriyê û ji bo hûn jî bikarin van dersan bişopînin, bibin aboneyên kanalê û vîdeoyên ku ez parve dikim, hûn jî li derdora xwe parve bikin. Ji bo kesên din jî bikarin feydeyê jî bistînin. Hevalno di zimanê me da, di Kurdî da gelek cüreyên cînavkan hene. Lê em vê gavê li ser hemû cure cînavkan nasekinin, em ê tenê vê gavê li ser sê cure cînavkan bisekinin. Çinê ev cure cînavk? Yek, cînavkên kesane yên xwerû. Em ê divê vîdeoyê de divê dersê de li ser cînavkên kesane yên xwerû bisekinin. Piştre em ê çi bikin? Piştê vê vîdeoyê em ê vîdeoyeke din jî çêkin. Ew jî ji bo cînavkên kesandinê. Herî dawî hevalno ji bo cînavkên tewandî. Ji bo cînavkên tewandî jî em ê vîdeoyekê çêkin. Em çima wisa cuda çêdikin, parça parça çêdikin. Hevalno ji bo vîdeo dirêj nebe. Ji bo têgihiştinê jî ez bawerim bi vî awayî dê baştir bibe. Hem vîdeo bila dirêj nebe, hem jî hûn bi hêsanî jê fehm bikin. Hevalno heke em pirsa cînavk çi ne? Cînavk çi ye bikin? Em dikarin bibêjin ku her wekî ji navê xwe jî diyar e cînavk cihê navan digirin. Cihê navdêran digirin hevalno. Mesela ça cihê navdêran digirin? Cihê navên mirovan digirin. Cihê navên em biberin laweran digirin. Cihê navên ku dixwazeyê de çi tê bîra me cihê wan digirin. Hevalno cînavkên kesane yên xwerû şeş hebin. Şeş heb. Ez, tu, ew ji bo kesên yekjimar, em, hûn, ew ji bo kesên pirjimar tên bikaranîn. Mesela gava ku em dibêjin ez besa xwe dikim. Gava ku em dibêjin tu, em besa te dikin. Tu, yani kesê duyem tu yî, tu li hemberê min yî em besa te dikin. Gava ku em dibêjin ew, em besa kesê sêyem dikin. Ne wisa em besa rêşadî dikin. Em besa solînê dikin. Yan jî em besa zîlanê dikin. Em besa delalê dikin. Ji bo kesê sêyem. Lê dema ku em dibêjin em, hûn, ew, li vê derê em besa pirjimariyê dikin. Mesela li vê derê em ji min zêdetir kesek yan jî çend kesên din hene loma em dibêjin em. Em hatin, em tên, em dixwînin. Em wisa dibêjin. Dema ku em dibêjin hûn, dîs em besa em qala pirjimariyê dikin. Yani hûn ji kesekî zêdetirin. Belki hûn 2 kes bin, belki hûn 1000 kes bin. Ew li gorê hejmara kesan tê guhertin. Hûn, em ji bo pirjimariyê bikartînin. Mesela gava ku em dibêjin ew, em dîsa besa pirjimariyê dikin. Yani ez na, tu na, ew na, hûn jî na, ew, ewên din. Wisa pirjimar. Hevalno heke bala we lê be li vê derê ez, tu, ew ji bo kesên yekjimar me got, li vê derê ewek heye, li vê derê ji bo pirjimariyê jî ew heye. Em van ça fehm dikin, em van ça ji hev cuda dikin. Em bi saya kişandina lêkerê em fehm dikin. Em ê qasekî din lê binêrin. Li vê derê hevalno ew ji bo hem kesên nêr hem jî ji bo kesên mê tê bikar anîn. Dema ku em dibêjin ew, li vê derê zayend xuya nake. Lê em kesê hemberê xwe em nas dikin. Li vê derê ew ji bo pirjimariyê ev cuda ye. Ev ji bo pirjimariyê tê bikaranîn. Em ê vê di lêkerê de bibînin. Li vê derê hevalno lêkera me xwandin e. Em niha li gorê cînavkan bikişînin. Mînak me gotiye. Ez dixwînim. Tu dixwînî. Ew dixwîne. Em dixwînin. Hûn dixwînin. Ew dixwînin. Binêrin hevalno me gava din çi got? Me got ew ji bo kesê yekjimar li vê derê cînavka kesandinê girtiye e girtiye. Ew dixwîne. Lê gava ku em li vê derê em dibêjin ew dixwînin, em li vê derê besa pirjimariyê dikin. Ev her du ew bi saya lêkerê ji hev tên veqetandin. Em ji vê yekê fehm dikin. Li vê derê lêkera me çinîn e. Ez diçinim. Tu diçinî. Ew diçine. Em diçinin. Hûn diçinin. Ew diçinin. Hevalno me li vê derê got ez dixwînim.
tu dixwînî, ew dixwîne. Me li vê derê jî got ez diçinim, tu diçinî. Lê mirov tiştekî dixwîne, ne wisa? Yani ez dixwînim, ez çi dixwînim? Ez pirtûkê dixwînim, ez rojnamayê dixwînim, ez nameyan dixwînim, ez nivîsekê dixwînim. Yan ji li vê derê çinîn heye, lêkera çinînê. Em çi diçinin, ez çi diçinim, tu çi diçinî, em lê binêrin. Li vê derê me pirtûk gotiye. Ez pirtûkê dixwînim. Tu pirtûkê dixwînî. Pirtûk çi ye hevalno? Pirtûk kitêb. Bi erebî jê re kitêb dibêjin. Bi tirkî jî jê re kitap dibêjin. Tu pirtûkê dixwînî. Ew pirtûkê dixwîne. Em pirtûkê dixwînin. Hûn pirtûkê dixwînin. Ew pirtûkê dixwînin. Li vê derê jî hevalno dema ku em dibêjin ew pirtûkê dixwîne, em qala kesekî dikin, yek kesî dikin. Gava ku em dibêjin ew pirtûkê dixwînin, em qala gelek kesan dikin, ji kesekî zêdetir e. Li vê derê lêkera me çinîn e. Ez pîvazan diçinim, tu pîvazan diçinî, ew pîvazan diçine, em pîvazan diçinin, hûn pîvazan diçinin, ew pîvazan diçinin. Li vir lêkera me meşîn e hevalno, em ê niha li gorî cînavkan bikişînin. Meşîn çi ye? Meşîn yani yürümek. Yürümek. Ez dimeşim, tu dimeşî, ew dimeşe, em dimeşin, hûn dimeşin, ew dimeşin. Li vê derê hevalno dîsa ew dimeşe gava ku em dibêjin, em besa kesekî dikin, zayan da ne diyar e, ev dibe ku nêr be yan jî mê be. Li vê derê gava ku em dibêjin ew dimeşin, em besa gelek kesan dikin. Yani ji kesekî zêdetir li vir kes hene. Li vê derê lêkera me çûn e. Ez diçim, tu diçî, ew diçe, em diçin, hûn diçin, ew diçin. Hevala me li vê derê got ez dimeşim, tu dimeşî. Ne wisa? Li vê derê jî me got ez diçim, tu diçî, ew diçe. Em diçin ku ye? Em li ku dimeşin? Em lê binêrin. Ez dirê da dimeşim, tu dirê da dimeşî, ew dirê da dimeşe, em dirê da dimeşin, hûn dirê da dimeşin, ew dirê da dimeşin. Li vê derê dîsa ew dirê da dimeşe ji bo yekşimariyê, ew dirê da dimeşin ji bo pirjimariyê, ji bo çend kesan yan jî gelek kesan tê bikar anîn cînavka ji bo pirjimariyê. Li vê derê ez diçim dibistanê. Dibistan çi ye hevalno? Dibistan yani okul. Bi tirkî jê re okul dibêjin. Tu diçî dibistanê, ew diçe dibistanê, em diçin dibistanê, hûn diçin dibistanê, ew diçin dibistanê. Li vê derê lêkera me ya dîtin heye hevalno, em li gorî dîtinê bikişînin. Em îcar cînavkên din jî bikarbînin. Ji ber ku em nabêjin ez diçim, ez dikim, ez dixwim. Ne wisa em çi dibêjin? Em dibêjin ez te dibînim, tu wî dibînî, ew wê dibîne, em we dibînin, hûn me dibînin, ew wan dibînin. Li vê derê lêkera me ya birin heye, birin. Ez rêşadî dibim, tu solînê dibî, ew ronasî dibe, em zelalê dibin, hûn deryayê dibin, ew baranî dibin. Li vê derê ew ronasî dibe gava em dibêjin hevala em besa kesekî dikin, kesek tenê ronasî dibe. Lê gava ku em dibêjin ew baranî dibin, li vê derê baran çi ye? Navdêr e. Ne wisa navdêr? Navê zilaman e, navê mêran e, baran. Ew baranî dibin. Li vê derê çima reşat bûye reşadî, solîn bûye solînê, ronasî, ronas bûye ronasî, zelal bûye zelalê, derya bûye deryayê, baran bûye baranî. Hevano zimanê me zimanekî tewangbar e.
tevangbar yani bükümlü bir dil. Dilimiz bükümlü bir dildir. Heval ji ber ku zimanekî tevangbar e, di dema niha da kirde, li vê derê kirde ez tu ew em hûn ewin, li vê derê jî bireser, rêşat, solîn, ronas, zelal, derya û baranin. Îcar ji ber ku kirde xwerûye, bireser mecbûr e biteve. Ji ber vê yekê bireserên me ev navdêrin hatine tewandin. Em ê divê beşa ergatîfiyê de hîn berfirtir li ser bisekin evan not. Min tenê vê gave ji bo nimûne got. Yani zimanê me me got zimanekî tewangbar e û navdêr di dema niha da kirde xwerû bireser ditewe. Li vê derê hevan not cînavkên kesane yên xwerû di demên borî da dibin bireser hevan. Di dema niha da dibin kirde, di demên borî da dibin bireser. Mijara me niha ne deme, lê ji ber ku mijara me cînavkin divê em bizanin em cînavkan kengê bikartînin. Ji ber vê yekê min ev nimûne da. Yanna mijara me niha ne demin. Ne dema niha ne ji demên borî ye. Em mînak bidin. Mînak lêkera me li vê derê şandin e. Şandin. Tez şandim. Wî yan jî wê tu şandî. Me ew şand. We em şandin. Wan ew şandin. Li vê derê binêrin hevalno dide evet dema borî ye. Dema boriya têda ye. Li vê derê cînavkên me xwerûn e. Ez tu ew em ew me bikar aniye. Li vê derê cînavkên xwerû bûne bireser. Li vê derê gerandin heye, lêkera gerandin. Rêşadî ez gerandim. Solînê tu gerandî. Zîlanê ew gerand. Ronasî em gerandin. Deryayê hûn gerandin. Serhedî ew gerandin. Me gava din çi got hevalno? Me got di demên bi û niha da kirde xwerû bireser tewandiye. Di demên borî da bireser çi dibe? Bireser xwerû dumîne kirde diteve. Li vê derê jî rêşat, solîn, zîlan, ronas, derya û serhed tewyan e. Navdêrên nêr tewanga iyê digirin, navdêrên mê tewanga ê digirin. Hevala em hatin dawiya waneya xwe, heta waneyekê din bimînin di xweşî de.